dîlane, roja cerg û milane, erd û ezman dikene, Newroz bîhna gulane, Newroz roje û dîlane, roja cerg û milane, erd û ezman dikene, Newroz bîhna gulane, erd û ezman dikene, Newroz bîhna gulane, erd û ezman dikene, Newroz bîhna gulane, Newrozê, Newrozê, sed silav ne carek, hele cejna serhildanê, pîroz û bimbarek. Hele Newroz, hele Newroz, sed silav ne carek, hele cejna berxwedanê, pîroz û bimbarek. Ez vê Newrozê ez li seranserî Kurdistanê pîrozî dikem. Ez li dayikên şehîda pîrozî dikem. Li Serok Mam Celal pîrozî dikem. Li dayikên şehîda li Çiyayê Şingarê pîrozî dikem. Hêvî dikeyn ev sala sala xweşiyê bitin ku şerê birakujiyê neyête kirin li Şingarê û aştî û aramî Êzidî bijîn. Yadî Newroz ew sala her çar parçeyê Kurdistanê pîroz bin. Înşallah şerê birakujî neyête kirin. Şingarê azad bît hemû pêk ve hemû hizb destê xwe bikene nav destê yek û înşallah şer neyête kirin careke dî û Newroz her çar parçeyê Kurdistanê pîroz bît. Înşallah ev sala saleke berew pêşewe diçît. Kongra netewî dête kirin, Kurd hemû bibine yek û yek dest neke xeteriya te ser Kurda. Debî Kurd hemû yek bin, yek dest bin bo xatira gora şehîda û şehîdê di vê carê me da û yê di berî noke û yê di enfala û xira. Me divêt Kurd hemû yek bin û yekgirtî bin. Destpêkê bi xêra newar keyn pelkefta hatina cejna Newrozê germtirîn û ciwantirîn pîrozbahiyê xwe artey tevaya gelê Kurdistanê dikeyn hêvî dikeyn ev cejne bite cejna yekrêziya gelê Kurd û hêvî dikeyn ev cejne bite hêvênê aştî û azadiyê bo gelê me yê Kurd û hêvî dikeyn ev cejne ew aloziyên devera Şingarê bêne çareserkirin û êdî bes em êdî bîne qurbanê vê siyaseta Kurdistanî û ya derveyî Kurdistanî hêvî dikeyn ev cejna bite aştî û azadî li deverê peyda bit û yekrêzî. Agirê Newroz gur kin, dîlana xwe mezin kin, gazî kin. Belê bêre cejna Newroz pîroz kîn li hemû gelê Kurdistan û taybetî Êketî Niştimanî Kurdistan Mam Celal û înşallah salekî xweşî serkeftin û serfirazî bît bo hemû gelê. Walla me ew heye ke yek rêziyê mala Kurda cî bînin û û xweşî û tenayî bo hemû gelê Kurdistan. Îro hêvara cejna Newrozê ye, cejna miletê Kurd e, pîroz dikin li hemû miletê Kurd, hazir bûne li hêra kadir û endamê Yeketî Niştiman Kurdistan û li gel hemû rîspî û maqûlê devera Şêxanê di Beedrê dorûberê Şêxan hazir bûn li hêra pîroz dikin hemû miletê Kurd sala xweşî û tebayê û serkeftinê bêt, sala rizgariyê bêt wekî gotî ji hemû dest û zilm û zordara sala taliya DAIŞ bêt li ser destê pêşmergeyî qareman. Her wesa pîrozbayê dikeyn li hemû êketiyêt Kurd û Kurdistanê pîroz bêt. Belê tu bijîn cejna Newrozê de wekû xelkê devera Şêxan û dormandora Şêxan hîvî û omêdê te çi ne ji îroka ji partên siyasî çi bikin di vê cejnê de çi bikin ya baş e da ku îroka Kurdistan ji van qeyrana derbas bibe ji van arîşa derbas bibe. Bi bonê cejnê Newroz we pîrozbayê li hemî xelkî her çar partên Kurdistan dikim و داوا لە لایەنە سیاسیەکان دەکەم هەمی ببنە یەک دەنگ و یەک ڕەنگ بۆ چارەسەرکردنی کێشەکانی ناو هەرێمی کوردستان و بۆ سەربەخۆیی دەولەت. Newroz bîhna gulane, erd û ezman dikene. Newroz bîhna gulane, erd û ezman dikene. Newroz bîhna gulane. Kurdistanê. Newroz ji bo me bû doz Vêxin agirê pîroz Newroz ji bo me bû doz Newrozê, Newrozê Sed silav ne carek Here cejna serhildanê Pîroz û bimbarek Here Newroz, here Newroz Sed silav ne carek Here cejna berxwedanê. Pîroz û bimbarek. Agirê Newroz gur kin, dîlana xwe mezin kin. Gazî keç û xorta kin, Newroza xwe pîroz kin. Agirê Newroz gur kin, dîlana xwe mezin kin. Gazî keç û xorta kin, Newroza xwe pîroz kin. Gazî keç û xorta kin, Newroza xwe pîroz kin. Gazî keç û xorta kin, Newroza xwe pîroz kin. Newrozê, Newrozê. Sed silav ne carek. Gelek gelek giran e. Newroz roj ew dîlan. Vêxin agirê pîroz Newroz ji bo me bû doz Vêxin agirê pîroz Newroz ji bo me bû doz Newrozê, Newrozê Sed silav ne carek Here cejna. Agirê Newroz gur kin, dîlana xwe mezin kin. Gazî keç û xorta kin, Newroza xwe pîroz kin. Agirê Newroz gur kin, dîlana xwe mezin kin. Gazî keç û xorta kin, Newroza xwe pîroz kin.